Dem baş bo hemî guhdar û temaşevanên ekrana Nûçe TV, hûn li ku bin hûn li ku li me temaşe bikin, xelekeke nû ji bernameya li gel Şepal îro ez ê dest pê bikim. Mêvanê min yê îro kesayetekî Kurd e, ji bajarê Qamişlo ye, nivîskar e, helbestvan e û gelek salan jî di warê ragihandinê de wî kar kiriye. Nivîsên wî bi her du zimana ye, bi zimanê Kurdî ye û bi zimanê Erebî ye. Mêvanê min yê îro birêz Taha Xelîl. Taha Xelîl roj baş. Ser çava. Çavê mamoste tu başî? Wala heta niha em baş in. Heta niha tu başî ser sera ser çava te hatî mamoste Taha. Mamoste Taha ji xwe demek dirêj e jî me me te nedîtiye yan jî me te ser em bêjin alavên ragihandinê me te nedîtiye. Sedem çi ye mamoste? Wala ev xwe yanî ez bêjim ji bo vê sedemê nexuya me yanî ez dernakevim belkî hinek wek wek mewqif yanî min girtiye. Nema gelkî ji te rast bêjim nema gelkî baweriya me bi Ev meseleyê wek dibêjim medya civakî yan jî her tişt sivik bûye. Ez naxwazim bêjim erzan bûye lê her tişt sivik bûye. Ev anku sivik bûye. Ez naxwazim ez têkevim wê wê atmosferê de bi rastî yanî ji bo wilo hinkî min xwe paş kişandî yek di do ez bi xwe jî bi bi tebîeta xwe bi bi hebûna min de ez nizanim gelkî xwe pêşkêş bikim. Tim ez ez li hêviya kesê dî min bêj mir bêje. û taban ew kesê dî jî ne her kes ez qebûl dikim yanî. Ez jî te dî bi erebî dibê me yecibnî el eceb û çi. Wela siyam fi receb. Erê. Yanî ne ne rojiya di recebê de yanî. Fa ev gelek sebeb hene ev yek yek ev di sebeb bûn ya dî Hin karê dî jî min dikir yanî ez dihesim hêdî hêdî emir derbas dibe gerek nivîs gelek li pêşiya min hene. Di perçê romanê hene yanî gelek sebeb hene ez bêtir niha nivîsa ku ez nivîsînim ne ku ez derdixim ez nivîsînim ku ez rokê derxînim yanî. E bes mamoste tiştek li vir heye yanî her kesek jî yanî Ew kese çiqesî em bêjin balkêş bê, meşhûr bê em bêjin û naskirî bê wilo. Yanî divê em bêjin divê zanibê xwe pêşbikêş bike ya ya divê ino bi kêmasî li ser medya civakî mesela derkeve yan jî binivîsê yan jî zanibê çawa em bêjin nivîsên xwe tiştên xwe ne ji bo ku mirov yanî asta mirov ne bilind e ya wilo bes yanî ana her tişt bûye medya civakî. Ji ber wilo divê yanî ya ya tu xwe pêşkêş bikî ya tu xwe em bêjin li ser xwe kar bikî ku tu xwe pêşkêş bikî yan jî tu derkevê ser alavê ragihanê. Yek ji wa herdukan yanî ana ez jî yek ji wa kesan me ku ez qebûl nakim yekî wek mamoste Taha Xelîl nederkevê mesela. Ji ber wilo îro bi rastî jî me me israr kir yanî ku tu bibî mêvanê me. Ya ez teşerûfê dikim yanî ez ne dijî ragihandinê me yan dijî derketina ser medya me lê mixabin di van salên dawî de yanî bi giştî ne tenê li Rojavayê Kurdistan yan jî li Kurdistan li hemû dinyayê yanî sîstemek çêbûye ev sîstema ez karim bêjim ya kapîtalîzma nûjen. Çawa? Yanî şekil dibe. Wek dibêje qaşil dibe û Naverokê nabe. Naverok û cewher dimîne yanî ji war nema pêwîst e. Eva hanê hişt ku her tişt sivik bibe. Yanî tu di rojekê de karî ji deh jina hez bike yan jinik karî ji deh mêra hez bike û her deha ji bîra bike û pirtûkê çêke û nizam. Yanî Eva hanê hişt bi rastî gelek tişt tevlîhev bibin, gelek gelek exlaq, gelek qiyem, gelek fikir, gelek mijar, gelek evana hişt ku çawa bibe yanî wek dibêjim meriv xwe diparêze. Eno ez nakevim vê gola hanê. Vê gola hanê. Ev ne rengek ji ji jê jî wek niha pêşiya dî jî min got sebeb yanî yek di do mesela ku ez Çima xwe pêşkêş nakim yan jî ez nizanim xwe xwe bidim pêş. Belkî ev jî vedigere tebîeta me yekî gundî me ez. Ez hinkî fedî dikim. Bi rastî ez Erê erê. Tevlî ku zimanê min dirêj e û karim nizam çi bêjim lê. Di hundirê xwe de ez însanek fedîkoyim. Ez tim dibêjim madem wextê ku ev jêr ne lazim e ez ê çima yanî ma ez gelkî pêwîst im yanî jêr ez herim xwe li ser wî ferd bikim. Ji ber ez dibînim bi rastî hinek hene xwe li ser min ferd dikin. Îca hinkî ez aciz dibim wextê ez. Erê tu nexwazî tu jî. Îca ez dibêjim ez tirskim ez jî xwe ferd bikim li hinka ew jî rûnên û lêva xwe biqermiçînin ser min. Fena ez ê xwe bistirînim çêtir yanî. Ê mamoste ji bo yê ku mirov karibê Bi rastî tiştê ku te got pir balkêş e. Ji bo ku mirov karibe nirxê em bêjin va kesên hêja çi Taha Xelîl bê çi kesên dî bin helbet yanî kesên hêja hene em bêjin nebêjin. Çilo mirov karê nirxê wa kesa em bêjin biparêzê? Yanî ev mesûlî ev berpirsyariya hene ya gelek aliya ye. Ne tenê ya hema ji ber xwe wilo. Yanî yek jî wek tenha behs kir mesela medya, mesela medya civakî nexasim. Yanî gerek rengê wê bê guhertin. Gerek ev kultûrek nû ji cem me re çêbibe bi rastî. Kultûra xwendinê li ba me tune ye. Yanî mixabin nexasim di va salê dawî de Yanî wensa xwe tîne, sebra xwe tîne yanî evna gerek ragihandin bi giştî zanibe kê kê pêşkêş dike. Yanî ne di aliyê helbestê de û di aliyê her tiştî de her tiştî de di aliyê muzîkê de de yanî tu her rojê dibînî 25 dengbêj û hege jin be hege zilam be derdikeve û çend cara tê lê biner û tu ne ji bîra dike yanî. Tu nizanî navî yî çi ye? Na, min çima meselen em bêjin di aliyê di aliyê huner de, di aliyê ev kes ev kesayeta hanê. Meselen kes nikarin ha bavê te ji bîra bike meselen rehmetiyê Seîd Yûsif yan Mihemed Şêxo yan Abdulwehab yan ez nizanim yanî gelek gelek nav hene belkî ez naxwazim nava bêjim ji bo nebêjin çima ev nav gotin ev na negotin. Di hemû mijara de heta mijarê ê resim, ê avakirinê, ê ê heta ê ku ê ku masa çêdike yanî. Ev hinek hene di bala me rû didimînin. Yanî aramê dîkran meselen wê wê hezar sal dî jî hinek behsa yê dikin. Lê hinek hene karin û aram ne ji înternet fêm dikir ne ji Facebook. Wê çaxê tune bû aslî. Tune bû yanî. Ew kasetê hanê tomar dikirin û me diçû hezar cî heta ku me lê guhdar dikir. Ji ber Rihek li wê dekê hebû, ew rihê hanê em ser xwedî bûn. Em wek piçûk ser xwedî bûn, me ew rih li pêşiya xwe dît, me kêfa me jê re hat. Niha ka tiştê pûç gelek hene. Yanî ew wek ew garsê ku li ser agir çêdikin û zarok dixwin yanî. Popcorn, bûşar. Erê. Yanî meda te pê tê dagirtin lê ti fêdê nade laşê te yanî. Ev heye. Ê bes mamoste ev dibê meselen em bêjin Gava ev kesayetên bi nirx ku te behsa wa kir, yanî ez dibêjim ku mirov di wî di wê qonaxê de em ê derbas bibe yan jî ji em bêjim ji min li eşriyê yan jî ji wa kesayetê kevn bê û mirov bi va kesayete re mezin dibe, nema mirov tişkî diecibîne wile ye ne wile ye. Yanî bê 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 hemdî mirov dikeve em bêjin komparîzonkê de yan jî muqarenekê de mirov va kesa bi va kesa diqerînê. Îca nizanim nirxê kîjan ê nirxê kê winda dê bêtir. Yanî bina niha ez ser rastî bêjim ez nabêjim ku niha kesî kes tune ye yanî na di hemû warî de hene ê kesên me yên muzîsyan hene ê melodiya çêdikin hene ê helbestê dinivîsînin ê resim hene hene ne ku tune lê ê me mişkile çi ye ez dibêjim gerek mirov li wa bigere. Yanî ne hema her yek ku ji te re got vam tablok çêkirî te her jê re Pêşengehkê veke yan. Pêşengehkê jê re veke yanî. Wê bêjin hinek divê cana cana meselen ez ji te mînakê bêjim yanî hinek dihatin ba me digotin va me pirtûkek em ê çêkin yan jî em ê dîwanek helbestê derxînin. Mamoste ka ji me re lê biner. Min lê dineriya min digot wellahî tu dernexe baş e yanî. Çima min digot ji ber wilo sebeb yek du sê temam. Yek jê digotin evê hanê pozbilind e. Erê ev gotin ser te tê got. Nefska wî heye. Ya di do jî digot wela piştgiriya xelkê nake, piştgiriya va nifşê nû nake, wa naşecci'îne yanî bi erebî dibêjin. Di nerîna min de ez ê kê teşcî bikim yan jî piştgiriya kê bikim wextê ez binerim bizrik Rast li cem heye. Lê her kes dikare bêje yara me te dev ji min berda ez nexweşî ez ê bigirî yan yanî. Erê. Ka te çi da min, te çi helbest da min, te çi sûret da min, te çi xeyal xist serê min de yanî. Ji bîra min neçê mesela. Xaltîka min jî kare bêje wela ez ji ber ku yarê min yan yara min ne li ba min e ez xemgîn im û ez bi şev re nazêm û ez dêşim û ez dilerizim û nam çi û yekî dî jî bêje li tembûrê xwe wêna bike stran û şixul maşî. Şixul maşî. Ya mesela ev e. Ev e. Mamoste Taha tu bi xweşkûyî. Yani tişkî tişkî gund tişkî deverê. Erê tişkî deverê kî Ez ji gundkê me Qubley Qamişlo derdora 20 kîlometre 24 5 kîlometre navê gundê me Xiznayê. Ez li wir hatime dinyayê. Kî salê mamoste? Di salê şêstî de bûm. Şêstî de bû. Yani ne şêst, dua sala. Dua sala. Na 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 ez ne goz nabêjim. Ji ber me bi rastî min ji ca xwe dipirsî. Nizanîbû. Nizanîbûn. Digot dema tu çêbû bênderê nîska me nû danîbûn hîn me nehêrabûn nizam çawa yanî. Erê erê. Yanî derdora 63 ya ez 63 tu ji dayik bûye wê çaxê. Erê rast e. Kîja salê zewicî mamoste? Kîja ji wan a? Kîja zêdî car kes zewicî? Gelek cara. Gelek cara zewicî. Ya go esas ya bingehîn. Wala ez piçûk bûm ez yani dor 20 salî bûm emrê. Çend zarokê te mamoste? Gelek in zarokê me. Çend sê ne du ne çar. Çima yani ev yani gelekî pêwîst ji xelkê. Ê erê ma ne ême em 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 dixwazin te nas bikin. Ya muhim ji min re haka nevîk me heye ew kêfa bi jêr tê xelas nevîk me heye besî min e. Navê çi ye? Navê Bêlayê. Bêlayê Xwedê ji te re bide. Keçika keçika te ye? Keçika Hêzil e. Keçika keçika lawkê te ye. Mamoste em bêjin te gelek te roman nivîsîne û te helbest nivîsîye û te em bêjin helbesta em bêjin te bi kurdî jî nivîsîye te bi erebî jî nivîsîye. Te hayko jî nivîsîye wilo helbestên kurd. Ez bêjim mamoste berê yanî dema berî ana berî vê qonaxê wilo ev helbesta em bêjin kurd yan jî a hayko we bi nav lê dikin wilo kesî gelekî guh nedaye yan jî kesî pê nedinivîsî yan jî gelek kes jê hez nakin. Tu ji bo vê yekê çi dibêjî yanî nerîna te çi ye ser vê em bêjin ev helbesta kurd tu ji bo çi helbesta kurd dinivîsî? Tu behsa wêjeya kurdî. Wêjeya kurdî û a erebî her du her du. Yani haya erebî ji kevn dilbawa hebû yani ji salê heştêyî dest kar bêjim. Ez xezan hezkirina xelkê jê re. Ez ên haş pê dibêm. Yani di salê dawiya salê heftêyî de û salê heştê heta notî ev helbest hat peydakirin di nav ereba de yani. Taban dîrokek wê heye çawa pêşket û çawa nizam çilo bû. Niha di helbesta kurdî de yek jê Ê nivîsa kurdî yanî kengî kengî çêbû piştî ev meseleyê înternet û malper çêbû wilo. Ev yek di do helbesta kurdî ma hêsîra xîtaba siyasî. Yanî heta roja îro ne? Heta roja îro taban. Îca cegerxwîn bû wek mînakê her kesî ku hat xwest bide dû şopayîna. Belkî hê vê taliyê hinek xwe ji rêya wî qut kirin. Lê çawa digotin meselen berê digotin wêjeya Rûsî ji bin çaketê Gogol derketiye. Helbesta Kurdî jî ya ku mixabin bi sala çêbû ez nabêjim mixabin ji ber ku ne baş e lê ji ber ku rêk dî ji xwe re nedîtin yanî di bin çaketê Cigerxwîn de derketin. Eva hanê te'dak mezin kir. Cegerxwîn em bêjin rêçik ji xwe re danî. Erê. Qenc xerab ev helbest çi nerînê min lê hebin ew Rast ew riya wî ye. Ew mijarek dî ye. Lê xortik di salê notî de yan heşteyî dibê bide dû cegerxwîn wî teqlîd bike. Hezar sal dî jî ewelen nagihê cegerxwîn. Ji ber xelas ew mijar, ew metod, ew islûb, ew Ew rê a wî ye. Ew rê ya cegerxwînê yanî. Te da dû wêna te te faşil be te tişkî nak. Belkî ji ser diro sê roja ez çep kaxim û Erê. çend dayik bilîlînin ji ber teqala Kurdistanê û şoreşê û şehîda û xwînê kiriye bes jê û pê de helbesta te dimire. Ev ev vêna te'dak mezin kir li li helbesta Kurdî. Vê taliyê piştî ku em bêjin ev meselê alavên ê ragihandinê wana zêde bûn gelek xortê me gelek keçên me Karîbûn di riya xwendina helbestên dî de ê erebî bin yan jî ê ku wergeran dibin, ez nizanim ê aliyê bakur belkî ew ji ê tirkî teban hebin. Ne ji ne ji kurdiyeta xwe dest pê kirin. Ji bo li zeîf ma, qels ma ew helbesta kin yanî. Ez çilo bêjim ne ji kultura xwe. Yanî meselen. Ez ê mînakê bêjim. Mesela stranek Kurdî heye kevn e. Stranek dirêj e bes ez ê ji te mijarek tenê biçûçik jê bêjim. Mesela dibêje ser ser navê jinekê dibêje ne li vir im ne li wê me. Ewrekî reşî piçûk im li ser behrê me. Niha ev helwestik e. Ev tenê. Ne li vir im, ne li wê me. Ewrekî reşî piçûk im ser behrê me. Ev me nenirxandin ev tiştê hanê. Ev kultura hanê ji ber kultura me devikî bû. Yanî ê nivîs çi sê kitêbê me ne, çar kitêbê me ne. Çi heye? Feqê Teyra belkî kitêbik yan ribik kitêb heye. Ehmedê Xaneyî. Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî. Û bê dawê Ev ê jî çend çend tişt kêlo yanî pirtûkê me ê klasîk gişa deynê ser hev û qadir nakevin. Erê. Ev jî meselak dûdirêj ji hev e sebeb çi ye û ji bo çi ye naxwazim niha têkim vê mijarê. Lê Me gerek me xwe spartiba vê kultura devikî ya stran bêja yan wana hege me li ser wa îtîmad kiribaya ez bawer dikim wê helbestek kurdî xweşik çêbûbaya. Lê em man hêsîrê helbesta siyasî û eva hanê jî meselen xort bi hege keç bi hege ê ku dinivîsandin ev ew didan pêş. Yanî di nerîna wa de bû ku tê bi helbestekê Kurdistanê çêke. Erê. Yan tê helbestekê binivîsîne tê şoreşkê jî. Helbest newlo ye yanî. Helbest em bêjin mesela Cegerxwîn di demekê de hinek telîm telîmat bêjin didan. Telîmat didan. Keçê her medresê û her dibistanê û bixwîn û welatê xwe biparêzin. Niha nema Tu nema bi haceta ku yek ji te re bê her bixwîn yanî. Tu ji ber xwe biçûye. Hinek hene heta roja îro. Bê her bixwîn. Dibê her keçê bixwîn. Ew keça hanê feqîrkê çû xwend û camia zanîngeh xelas kir. Zarokê wê jî çû zanîngehê. Hîna helbestvanik tê jê dibê ka her bixwîn. Yanî bi rastî wek şîzofrenya ye. Erê erê. Mamoste çi qîsî ji xwe te behsa mamoste rehma Xwedê lê bê Cegerxwîn kir. Çi qîsî ev em bêjin Got ê helbestvan yan jî teweccuha wî siyasî be yan jî ji vir herê vir yan jî ji vir herê vir yan jî ji vir herê vir çi qasî bandorê li ê helbestvan dike. Yanî weke mamoste rehma Xwedê lê be Cegerxwîn bi rastî ez dibêjim gelek bandor lê bû ji bo vê mijarê. Tu çi dibêjî? Yanî mijara tenequl siyasî yan jî teweccuh siyasî yan jî çi qasî bandor lê kir weke helbestvan? Bi giştî ez ji te re bêjim no girêdana nivîskar yan helbestvan bi alîkî ve siyasî ve yan îdeolojîkê ve. Çi qasî şaş e? Ez bawer dikim em na ne gelekî. Yanî îdeolojiya ya pêwîst ji însan re gerek bi xwe bê girêdan. Ev yek. Nefsa xwe ha. Tu re bi derdorê xwe re, bi cîranê xwe re, miletê xwe re, bi xelkê xwe re. Ev ez dibêjim belkî ez jî ketibim ba şaştiyan yanî. Lê taban piştî demekê me ev nafêm kir. Yanî însan ku behsa xwe bi rastî bike Tê kêfa te ji wê wê ji wê helbestê bê. Lê ku min derew kir û min bi rengekî dî ser xwe nivîsand yan jî min behsa hinka kir ez wan nas nakim yanî. Yanî ez ê rabim ser şexskî binivîsînim. Erê. Ew şexsê ez wî wek ne me bi hev re xwarî ne me xwarî ne me bi hevdû re çûnî cîkî ne ew min navî bihîstiye ez ram helbestê ser dênim. Yanî ev em hanê bi rastî hinek hinek nezanî gunhê min bû tê yanî. Ez nabêjim jî mero mero xweperest be yanî tu xwe mucebe û tu ser xwe nivîsî na lê got tu tu xwe nas dike bêtir tu wek tu min nas dike. Tu hundirê xwe nas dike, tu heyê xwe nas dike, dizanî çi te dêşîne, çi kêfa te tîne. Ha wê demê dema got te helbest ji wir dest pê kir, ew helbest wê bigihê min jî. Ji ber em wek beşer, wek insan Dûrê îca em bêjin wek ê ê welatkî. Erê. Em giş kulê me û derdê me û hezkirinê me giş dişibin hev dû. Rast e. E mamoste tu çi qîsî em bêjin wekî wekî nivîskar wekî helbestvan tu çi qîsî tu bi xwe rast e? Di nivîsê xwe de ha. Ez ji te re bêjim biner 1900 û bawer dikim 93 bû yan 94 bû dîwana me ya duyemîn derket bi zimanê erebî. Ez ê hema vê mînakê ji te re bêjim yanî. Bi zimanê erebî derket û piştî wê jî min çendek derxistin û lo ez dibêjim dor 10 sal derbas bûn. Navbera her du Na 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 navbera yanî 10 sal ji ser dîwana min î dû ya ku navêna qiralê şahinşahê kor. Melek Ama bi erebî yanî ewna ez lê vegeriyam carkê min got ka ez bixwînim ya min çi nivîsandî. Min danî ber xwe ez tişna dixwînim ez fam nakim. Û te nivîsî bû. Min nivîsandî. Ez fam nakim. Yani gerek prova jî wê bi gerek ez 10 sal min derbas kirine, gerek fikra min bêtir bû bi berfirehtir bû be, gerek ez xweşik fêm bikim. Min dixwend, min fêm nedikir min çi nivîsandî. Çima mamoste? Min derew dikir yani. Min derew li xwe jî dikir, min li xelkê jî dikir. Çima? Ji bo ku ez ji xelkê bêjim bina va ez gotina dibêjim, kes nikare wek min va gotinê erebî bêje. Mesela yani wextê bi erebî be. Bi kurdî jî hewlo bûye. Yani li bin sîka tava heyva dilê te. Ya şe ka çi yani. Ka te çi damê yani? Yani dibe ku helbestvan derewa li xwe bike. Çê dibe? Taban ne tenê dibe. Bi hezara. Bi hezara. Bi hezara yani ê ku li derewa li xwe nake 3 sedî ne yani. Yani 97 ev ê ku derewa li xwe dikin. Me ji wê pirtûka hanê ya gum. Rastî min dewr heft heşt rûpela min nivîsand. Her tiştek min fam nedikir min nivîsand. Dor heft heşt rûpel min da girtin. Min nizanî çi nivîsandî. Fêm kir min ku ez nerastim ne bi xwe û ne bi xwendevanê xwe. Ez dixwazim ji xwendevanê xwe bêjim binere Taha Xelîl çi zanê binivîsîne, çi zanê zimanê erebî nizanim biteqîn û bifecirîn. Ev yek di do nexweşîk me dî jî derket di vî alî de, di mesela rastiya bi hundirê xwe. Mesela hebûna Selîm Berekat. Yani Selîm Berekat camêr wilo bû, şexsiya wilo bû, bi xwe rast bû, wilo nivîsand. Êma me çi kir? Me got ji bo ku em jî xelkê fam xelkê ji me re bê û bêjin me yalla yekî Em ê jî. Me çû dewêriyê û ca me xwelî bi serê xwe. Ana mamoste. Ana şêweyê nivîsa te nerîna te daha çiloyê. Ez bi xwe rast. Ana bi xwe rast. Ez ser xwe dinivîsînim. Yani ez der bêjim. Mesela cana mesela yek hebû min jê hez dikir. Navê Leyla bû. Aşûrî bû. Tamam ji bo xweşik Erê. Yani gelek caran navê Leyla ez bi kar tînim di helbestê de. Hinek tên dibê ev Leyla Qasim e. Na ne Leyla Qasim. Ne Leyla Qasim. Ne Leyla Qasim. Ev yek min jê hez dikir. Taban Leyla Qasim ser serê me. Ser serê taban. Yek pîroz e, yek muqeddes e dîroka me de. Bes qest pê yani. Yani jî mesela ez ê bêjim ser gulkê deyim ne. A dibêje qesda wî welat e. Na ya exî qesda min ne welat e. Min ser vê gulê nivîsandî ez hatim hewşa xwe sê roj ez ne mal bûm, kesî ev gula av neda, min dît qirmiçî ez xeyîdîm yani. Yani giya bi xwe jî bi insan dihise ala fikra. Yani tu di nav giya re dire zani ku tu hatî ya tu nehatî. Fa em me suretin xistin serê xwe de, em hukm nat serê xwe çê dikin. Bes sabit mesebita ne divê wilo be. Eylê gulê gula min ya rahmetiya Muhammed Şêx. Erê. Niha tu ji kêr bêjit bê ew ji Kurdistanê re dibêje. Ya xî belkî ne ji Kurdistanê dibêje. Ji Kurdistan. Ême ez dibêjim ji gulkê re dibêje. Ji gulkê dibêje. Mesela. Fa mesela tu bi hundirê xwe rast be, gerek ev kultur, ev seqafet tu daxi nav xwendevanê xwe. Ya naxwe wê her tişt şaş bê fêm kirin. Her tişt bê şaş. Yani mesela hinek tablokê çê dikin ne? Mesela bikun sıtfa sê reng hatine na cem hev. Xêz kirine. Sor û zer û kesk û sor û zer. Kesk û sor û zer. Aa yani ji bo Kurdistanê wilo. Ya xî na wallah min wilo min çêkir ev lewn hatin cem hev yani. Heta yani. Erê mamoste çi qeysî em bêjin tu wilo em bêjin cerî di nivîsê xwe de yan jî çi qeysî cüret pêwîst e ji kesê nivîskar ya helbestvan? Tu newêrek bit nikare binivîsîne. Nivîsandin bi newêreka nakeve ez te bêjim. Erê. Bêj yani gotina xwe bêj, hisê xwe bêj, rihê xwe bêj, rihê xwe. Yani tu çi dihise dema ku tu mesela bêjin tu ser vê avê de ser vê qedehê de. Tu çi ev qedeh ji te çi yani? Erê. Bê wek tu dihise bêj. Ne wek xelk xelk dixwazin. Dixwazin. Ev yê jî eva henê jî mişkilak mezin çê dikir. Mesela çawa te dît carna hinek helbestkê awlo dirêj datîn. Erê. Tê bixwînî vê helbestê tê min got çar hevokek yani çar gotin yan pênc gotin tenê ew nivîşkê wê ye. Erê. Ew ê dît hemû valane yan jî şerh dike. Erê. Tê bêje ya vê tenê bêl dibê tirskim fêm nekin. Yani tirskim fêm nekin îca ji war tebsît dike. Tebsît erê erê ji war wilo şîrove dike. Tebsît dike bi heys kellê dibe. Bê mane dibe. Êdî em îca çi dikin em xwendevan nadixuliqînin li gor vî tiştê hanî ev ne baş e. Ew ê xwendevan îca nema yekî ku bê got nîvişk tenê ji te re bêje ew ê xwendevan nema yê qebûl. Nema yê qebûl û nema karê ji wî sînorî derkeve ê xwendevan. Niha ez naxwazim mînakê ser xwe bêjim lê yanî ev eva hanî ev dema ku min derxist min nîvişk nivîsand yanî. Ya min nîvişk xweş ne xweş ê şêm jê ez ne vê dibêjim. Gelek aliyê dineriya digot ev çi? Te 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 helbesta Kurdî xera kirî û te nizam çi kirî. Min wa guhdar nekir yanî. Te wilo Kurd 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 nivîsîne. Ne mesela Kurd tenê yanî niha tiştek ku ez karibim bi du gotina bêjim ji bo çi ez ê bi deha bêjim. Ew jî rê û rêbaz e. Eva guhê min vayê çima ez ê bêjim ava guhê. Xelas madem min gihand te Meselen min got carkê di yekê ji wa de ez dibêjim du evîndar hinarî hev dibin. Yek hat ji min dibêje çilo tu dibêje hinarî hev dibin. Ya min got min got ez wilo dibêjim. Ê min ez dibêjim ji dêla ku ez bêm hevdû maç dikin ez ê bêjim hinarî hev dibin. Got niha çênabe tu zimanê kurdî xera dikin. Yanî Tê hukm li min dike ku ez zimanê kurdî xera dikim, belkî tu xweşik li bingeha wî însanî binere, ew na ne bi kurdî zanin, ne bi erebî zanin, ne bi tirkî zanin, ne nas kir. Dişkin zanin. Yanî şeklê ku gelek xelk, gelek xwendevan formek ji xwe birine divê ew form be. Wextê ku wilo be dinya pêş nakeve yani. Pêş nakeve. Ev hemû dinyayê çêbûye. Divê guhertin hebe, divê cudahî hebe, divê. Îca teban efwan min got na te birî. Niha ez ez ne niha ser gotina no hinarî hev dibin meselen. Ez ne dibêjim îca divê wilo bijî. Na ev derket sivik bû gotin midîn. Îca hinek di bin vî navî de feqîra çi dikin? Wek Hakil Kadîm got di bin siya tava heyva ewrê kezeba pora te. Ya ev qate bi hev girê dan yanî Mişkile ev jî heye. Erê erê. Dûdirê jî hev dibe yani. Dûdirê jî hev dibe û gotinê ku bi hev nayên girêdan yanî. Yanî ne mana wê ku tu tişkî nûjen bîne tu tim gotinê xerîb bêje. Na. Erê. Mamoste em zanin te evîndarî. Yani ez wa kesa zanim ku tu kesayet ki evîndarî tim te evîndarî. Yani ez wilo evîndarî. Mamoste bes tayî demê de jî ez zanim tu şoreşgerî jî. Hinekî em hinek behsa vê mijarê wilo bi kurtasî ji me re bike wilo şoreşgeriya te bi çi rengî bû? Wekî kesayetkî kurd. Walla ez min xwe tişt cara şorişger û ma şorişger nedîtî. Te xwe çilo dîtî xwe? Te gelek kar kiriye bes. Ya niha yanî her kes li gor taqeta xwe bawer dikim. Aliyê nivîsê de bê, aliyê me ti wek dibê ti birc û qûnax me ava nekirine yanî me li gor xwe tiştê em karî û binivîsanda carna yanî jî di romana xwe de yan di helbesta xwe de yan wilo. Ema Ez tişkî bêjim ji te re yanî hinek carna dibêjin şorişgerî çi ye? Yani şorişgerî ne tenê te şer bike yanî. Ev qeza me bû. Na na ne tenê te şer bike. Şorişgerî dema ku tu binivîsîne gerek tu xweşik binivîsîne. Hege te xweşik nivîsand tu şorişger. Tu şibaka çê dike pencera. Xelk tên ji bo bibin ji xwe li xaniya xwe siwar kin. Hege te pencera xweşik çêkir tu şorişger. Hege te çi bêjim ji te re? Yanî mesela em bêjin pêşkêşvan e. Pêşkêşbûna te tu mecalê dide mêvanê xwe, tu mêvanê xwe teherikî nigo bipeyive, nizanim çi, tu şatir ev şorişgerî ye ev na. Şorişgerî hezar rengê wê na hene. Ew yanî nizam îca hege me şorişgerî kiribe ya na nizanim bes Ez va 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 prensîpa zanim yani. Mamoste te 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 baş di raghanê kar kiriye. Belê. Zam te baş di raghanê kar kiriye ji berê ve jî û wê dema dawî jî te di Ronahî TV de jî kar dikir. Mamoste ragihandin em bêjin di raghanê çil te zêde kir. Wekî wekî kes. Yanî ez nizanim. Yanî bi rastî tişt te bêjim çil min zêde kir. Yek jê ez xistim atmosfera kamîra yanî nema ew ew no ez çi dibêjim? Yani nema tu ma şermok, nema tu tirs, nema. Ber kamîra no ez fedî dikim we nizanim peyivim. Na ev ew wek perde te derbas kir, ew perde çû. Lê çi da min bi rastî ez mixabin ez ne ji pozbilindayîkê yan xurûrkê ez dibêjim tiştik neda min. Ya gum tê dikar kira. Ya nexesim ya kurdî. Te çi dawa? Min jî tiştek neda. Çima mamoste? Mecal tune. Tu çilo zanî? Mecal tune. Ragihandina kurdî ne rojnamegerî ye. Ragihandin e wek te got yanî. Ragihandin armancek wê siyasî ya niha hemû ragihandinê dinyayê armancê we Armancê we heye. Û siyasetek wê heye rast e yanî. Lê ya kurdî mixabin wilo beloq e. Yanî xelk ji deha meselen em bêjin deh Mînak divê divê fikrê de divê divê programê de yek xwe dixinê de ji deha. Yek ji deha siyaseta xwe dixinê de. Û niha dihêlin ji temaşevana re, ji xelkê re. Ê me berovajî wilo ye. Ê me yazda ji deha dixinê. Yazda ji deha dixinê. Mamoste çi pêwîstî me ye? Rastî em ê em bi rastî tecrûba te heye û bi rastî ne got tu îro me tu însanekî tu kesayetekî zaneyî. Yanî tu çi dixwazî ji me re bêjî, tu çi dikarî şîret dikî li me bikê, li me giştî wekî em bêjin wekî ragihandin. Çi pêwîstî me ye, çi lazim e? Ragihandin û gotin karibe bi rastî wek wek mefhûmê rojnamegerî û tu kar bike tê gelek bedêla bide. Ev bedelê hanê gelo kesên wek dibêje desthilatdar. Ew kes amade ne ku va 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 tenazulata bikin. Yanî meselen ez bêjim ji te re. Mesela het tecribe li ku heye bêtir li Misir heye. Ez behsa welatê ku em nav wan yan jî cîranê me ne nêzîkê me ne. Yanî li Misir em karin rengek ji rengê ragihandina rojnamegeriye heye, li Libnanê heye, Beyrûtê heye. Ji pê tune yani. Li welatê Ereba tune. Yani em bêjin hege melekî bi hem ragihandina wî na xidmeta eba wî de ne û ebayê xwe şike û ew qesebê wê na nizam kê jê çêkirî û îla axirî. Û ê me jî bi rastî siyasetek ehzaba yan ji partiyên Kurda heye. Her yek li gor ew îdeolojiya xwe dixwaze wê na bimeşîne. Eva hanê nahêle Ne rojnamegerî pêşkeve, ne ragihandin pêşkeve û ne ew fêdê dikin. Ji ber bi rastî yanî xelk ez zanim niha mesela hinek li ber vî bernamecê rûniştine niha dibê çi dibêje yanî. Xebera wa ye. Çi dibêje yanî ev yanî. Fe gerek ragihandina me bi xwe ji xwe bipirse. Ino dema ez vî programî çê dikim ya ez va gotina dibêjim çiqas bi hezara ez naxwazim bêjim milyona xelk hene lêvan xwe diqermiçîne dibê vê anê çi dike yaxî vî serê me gêj kir ka behsa çi dike. Behsa çi dike. Te nas kir. Fe eva hanê lilesef ka ew saziyên me yan jî ew saziyên ku ku museytirin ser ser ragihandinê ser rojnamegeriyê gelo amade ne ku hinkî xwe daxin ji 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 xelkê xwe re ji xelkê xwe re. Na bawer nakim. Ez ji bo wilo kulturek dirêj ji meselê re divê. Dib îca çawa ew jî taban niha wê bêje na şoreşê û em em şer dikin û şer ser me rast e wellahî şer jî heye. Bes ne mana wê wextê şer hebû şoreş hebe tê nikare tişkî baş çêke. Na dikare tişkî baş jî çêke. Ji bo jî tişê nake yanî. Tê tiştê xwe yanî Walla ji bo çû filan tişt lo ya tu zanê bi Xwedê ji vê mesela şoreşê û mesela şer û mesela ya exî teyib ewa xerab çê neke madem tu çê dike baş çêke. Baş çêke. Mamoste bi rastî jî yanî divê miro Em hemî kurd jî divê mirov li hevdû guhdar bikê û divê mirov li hevdû bihesî divê mirov nirîna xeyrî anî anî kesayet dikê weke bi rastî jî nerîna te gelekî giring e. Gelekî ji mirov na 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 têqî me ev rastiyeke çi pê bê yanî êgo em bêjin tecrûba wî hebê em bêjin demek dirêj kar kiribê helbet helbet zanê yanî tişt pêvtinê tu carî ez bawer im yanî Gerek ê me em wekî ragihandin keyfa me bê gava ku tu rexekê li me bikî yanî tişkî ji me re bêjî mamoste. Mamoste di warê şoreşgerî de te çi nivîs danîne? Di warê em bêjin ji xwe em vî qasî behsa vê meselê dikin û em şoreşger in û me gelek bedil danîne û bi rastî jî em bêjin xaka em bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî Gelek tişt dîtin. 13 14 sala û vir de te çi ser em bêjin şehîda nivîsiye te çi te çi kîlo nivîsandiye di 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 em bêjin helbestê xwe de. Yani ez nerîna min de naxwazim bêjim dema ku mero ser şehîdkî dinivîsîne yan ser şehîda dinivîsîne manayê na şorişgerî. Na na bes wilo min xwest. Lê mijarê jiyana me ev in yani. Yanî belkî helbesta min î herî dirêj û herî hat zanîn û wergerandin niza çend zimana û ya Helepça bû ser bajarê Helepça dema ku bi kîmyawî lê xistin. Du wê de ez behsa va helbestê dirêj dikim yanî ev ê ku li ser wana bi rastî teebîm û û ez nexweş ketim yani heta em xelas kirin ya Efrînê yani navêna Zîn û Zeyneba Efrîn. Ê kurt jî hene meselen ser meselê şehîda yani meselen ser şehîda dema dinivîsînim binen ez ser bêjim ne ku ez ê bêjim walla ev şehîdê û şehîd namirin na na ez vêna nabim şehîd çû. Çû. Lê ez ê behsa ku şehîdê me meselen behs tişkî bêjim meselen cana êvara laş danîn. Erê. Bûs tune bû. Deynî ser. Erê. Yani ez ser vê deynim. Ser vê Ez ê ser vê bûzê deynim. Ez ê ser ew laşê ku li wê dekê ku keçik hebû cîrana wa bû wê rojê meselen. Wê çûba dawet ke yan wê pora xwe hin nekiriba yan çavê xwe kil kiriba çavê xwe kil nekir. Fedî dikir. Ez ê ser wê binivîsînim. Ez ê ser wê meselê. Ê şehîd ez nakêmê dê yanî. Ez çi ser binivîsîm ez nakêmê dê. Çi ser binivîsî hindik e. Ez ê bikim ew xeta di neqeba ev însanî ku şehîd ketî û xeta însanî ku mayî. Yan jî ew dayik. Ew dayik. Ew dayika Ew dilşewatiya wê dayikê. Yanî dema fîşek li şehîd dikeve û şehîd dibe ew bi êşê nahese. Fîşeka ku te dikuje tu bi êşayê nahese. Lê dayik dihise. Dayik dihise. Ew fîşek li sînga dayikê dikeve yanî. Pêsêra wê dêşê. Erê erê. Mamoste em ketin vê mijarê yanî Hezar rehme li gorayê be keçek te jî şehîd e. Belê. Û navê wî jî Helepçe ye. Yanî mamoste jiyan ez dibêjim yanî di hemû em bêjin pêvajoyê jiyanê de bi taybet ev tiştên dilêş yanî ez bawer im wilo dersekê dine kesayeta yan jî wateyekê wek em bêjin xwedayê dûlivan wateyekê dixwaze bişînê ji va kesayete tişkî wa dê fêmkirin. Te çi piştî vê bûyera bi êş herî ez zanim te çi fêm kir yanî jiyanê ji te re çi got? Jiyanê çi em bêjin çi ders da te piştî vê bûyerê? Yanî bi rastî ev mijar ez naxwim behs bikim yanî keçika min jî wek hemû şehîdê Rojavayê Kurdistan û Kurdistanê. Kes ji kesekî çêtir tune û kes ser kesî re tune lê her kes taban normal e êşa wî pê xuya dike wilo yanî. Ê min wek şexs Helebçeyê pişta min şikenand. Yanî berî 2014 bawer nedikir ne pora min spî bibe an ha pora min spî bûye. Ne jî ez ê wilo rûnêm. Yani biz her carî li cîkî bûm, li welatkî bûm, diçûm, dihatim, jiyan vekirî bû gelekî yani. Min nizanîbû ku wilqasî giran e bi rastî. Li gelek cara li bîra min bû min digot ez ê herim, ez ê şehîd bikim yani. Min dît keçika min e yani. Bi rastî min fedî kir. Hezar rehme li gora wê bê mamoste mamoste hêja zanê yanî ne got merov dixwaze van mijara vekê mamoste bes divê divabû ez bêjim ji ber ku bi rastî kes bi êşa kesî nizanî heta sibehê mirov bêje ez vê baweriyê de me yanî çi qa ez bêjim jê ne wek te bêjim yanî jî jî ne wek dayikayê bêjim careke dî hezar rehme li gora yê bê cihê cennet e înşallah mamoste hêviyê te wekî em bêjin Ji vî welatî re hêviyê çawa hêviyê te bi rengekî çawa ne ji bo vî welatî? Yanî hîn hêviyê te hene ku ev welat baştir bibe, xweştir bibe, em karibin tiştekî ji vî welatî re bikin yan jî tu maye wilo bêhêvî wekî kesayet? Yanî ez ne siyasetmedar im ku ez tişkî siyasî bêjim bi rastî bes lê wek nivîskar wek helbestvan bi rastî ez bêhêvî me. Însanek hêviyê me hemû ne heme yanî bes gelek ji hêviyê min şikestine û yanî ez ne gelkî mutefail im yanî. Ne gelkî. Bi xwe bi rastî jî kesayetên me yê vê deverê bi taybet ê vê deverê Kurd bi giştî û kesayetên vê deverê tişkê pirsê ev gotine ha. Ev gotine ji alîkî ve belkî piçek ji rastiyê jî hebe ji alîkî de jî bi rastî mirov wilo ev bêje enerjiya mirov dibe wilo negatîv dibe mirov wilo ji hev xistî tê xuyakirin. Ji ber min helbestê ne xweşik nivîsîne. Yani min niha ez ê mesela Kurdî bêjim. Na Kurd Min kengî karibe li ser xwe be. Wextê ku bêjî ji tişkî ez nizanim. Yani tiştek heye xortkî Kurd yan ciwanek Kurd yan keçik Kurd bêje walla ez vê fêm nakim. Çi pê fêm? Em ji gotina jê fêm nakim em fedî dikin. Yani divê tu kameraman be û tu derhêner be. Pêşkêşvan be. Pêşkêşvan be. Tu siyare mîkanîkê siyarê jî zane be. Û tu zane klîma ya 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 Reîsî erê ya hewayê. Ya hewayê tu karî wê jî siwar kir. Û divê tu zane bi zad kîja salê mero çînî û kîja salê baran bê û mûsim divê çend çewal çend Dema Kurd careke bêje walahi ez vêna fêm nakim. Ya ez nizam ez siyarê fêm nakim. Kil şî binarif. Mamoste ji xwe mamostê hêja Mano Xelîl tu yî ji xwe birayê te ye û hûn birayê hevdû ne. Ji xwe min careke jî wî nedîtiye silavê me jê re ji xwe re derhînerê em bêjin cîhanî mamoste Mano Xelîl. Mamoste pêwendiya te pêr çawa ye? Hûn çi qesî wekî wekî bira hûn heval in? Birê hev in. Ez zanim hûn birê hev in. Çi qîsî heval in. Em hevalê hev in. Belê belê. Em xweşik jî fam dikin. Em gelek tişt hene. Êm ez nerînî wî na nastînim di helbestê ji ber ewna ne helbest. Bes ewna ji ber ku zanî eleqeta min bi nivîsandinê re heye. Gelek cara nerînî min dibe û yanî ev ji aliyê kar de ama ji aliyê malbatî de nizam belkî ev di malbata me de tu cudabûn tune ye. Yanî Meselen xuhê min haka ne li cem el malê ne çûn û zarokê wa çêbûn. Heke ez li mala bavê xwe de me. Ez dibêjim heke rokê xwişkek me hat got vî xanî bidime ê bavê min e yani got tê dê ez ê bidime ez jê nabêjim na ne ji heqê Ne çima û ne ji heqê cem me tune. Na em malbatek em hev re ne yani. Tê çi qeysî mama te kêfxweş dibe gava ku birayê te wilo bi ser dikeve. Em hemû pê şanaz in Ne tenê birayê me ey yekî kurd. Bi rastî ez ji te dibêjim. Kîjan Kurd li dinyayê dema ku pêş dikeve, dema ku serkeftî be, ev cihê şanazîkê li ba me. Fexrekî ji me teva re. Û taban îca birê min ne wele kêfa min tê yekî. Bêtir yanî ne kêfa te îca îca gelek cara bêtir tê ne? Mamoste te got ana birê de gava ku min hat te got ez ê herim. Tu gelekî li Ewropa mayî ji xwe û tê ana jî herê. Te li Ewropa çi dikir? Me di Xaça Sor ya Swîsrî dikar dikir. Selîb Ahmer. Swîsre. Û nivîsand û Te di Xaça Sor de kar dikir çend sala te lê kar kirî? Walla nema bizanim dor heft heşt salan te dikar kir. Heft heşt salan. Xaça Sor ji xwe em bijin yek ji Tiştekî em bêjin cîhanî pir balkêş e di cîhanê de, dinyayê tevî de, li her deveriyê Salîb el Ehmer ji bo temaşevanî zanibin û tiştekî mirovî ye em bêjin heta asteke hewî asteke ez bawer im jê bêtir jê bilindtir nîne yanî. Beşê penabera. Beşê penabera te kar kiriye. Çi qeysî mamoste gava got ji xwe her însan berî ku bikeve karekî de yanî em ji xwe zanin gelek tişt mirova de hene Mirov nikare iktişaf bike yan jî mirov nizane ku mirov de hene heta mirov kar neke. Te çi di xwe de em bêjin iktişaf kir yan jî te te nas kir di kesayeta xwe de gava ku te ev kar kir? Dema ez li wir bûm ez bêtir bûm bêlayan. Yanî hurmet da însan ji ber ku însan e. Ne ji ber ku Kurd e yan Tirk e yan Ereb e yan Faris e yan Îngilîz e yan Frensî ye yan Swîsrî ye. Ji ber tecriba me wê demê de mesela penaberî ku dihatin cema Kurd hebûn, Bosna bûn, kesên Bosna û Hersek şerê wê xwedê de û Somalî bûn. Somalî bûn. Yanî min dît her sî teref Kurd bijî, heke Bosnî be, heke Somalî be. Her sî dema ku fîşek li wa diket xwînik ji wa dihat xwîna wa sor bû. Her sîka behsa xaniyê xwe dikir, çilo dev ji xaniyê xwe berdan, çilo hikûmetê xera kir yan jî nizam kê xera kir. Çiqa ku lê wa dişibiyan hevdu. Mamoste me behsa gelek tişta kir, me behsa pirtûkê te nekir. Ji xwe bername em bêtir fokus dikin ser jiyanê, lê hinekî behsa pirtûkê te bikir mamoste. Pirtûkê te ê çapkirî û ê neçapkirî. Ê çapkirî ji kerema xwe navê wa çi ye, te ser çi fokus kiriye, helbest in, roman in, çi ne navê wa ji kerema xwe. Min hinek jê xwendine hinek na, hinekî behsa wa bikin. Yanî bawer dikim şeş dîwan hene li ba min yan heft dîwan in, heft û du romanê min hene. Bi zimanê elmanî, bi erebî, bi kurdî. Ev li ba me hene. Ji salê ya yekemîn ku min derxist pirtûka yekemîn ez nû çûbûm cama wê demê sala 1988. Te çi beş xwendiye mamoste? Ji Zimanê Erebî. Zimanê Erebî. Edeb Erebî ji bewla Erebî te xwend. Belê. 88 de min yek derxist, di not û sisiya de yek, not û heşt yek, dû rêca bi dû hevdû derketin. Niha ka Berî demekê dîsa dîwanek min derket. Berî wê jî Navê çi ye? Roman bi erebî bû dîwan ya derket. Navê na Cerîh Kelwidyan yanî birîndar im wek newala. Îca min Cerîh Kelwidyan xwend wek şo Ermeniya ji ber wê mişte pirsî û ew wale sel jî ew jî Ew ew roman e. Ew min re ew yekser xwend wextê te da me. Ew jî yanî min xwest ez tecriba şer. Bi rastî ji te dibêjim. Niha di di li gor nerîna min yanî belkî şaş be belkî neşa rast be ez na neh ez ê hukm bikim. Niha 40 salî di ez bêjim ji 85 de 41 sal ne? 41 sal me miletê me, keçê me, xortê me şer kirine. Di çiyê de. Bi hemû zulm û zordariya dijmina hat ser wan. Erê. Kesên ku bi destê xwe yan jî bi tivinkekê muqabilî teyarê bûn. Helbest gelek hatin nivîsandin, stran gelek hatin nivîsandin. Lê di nerîna min de ne helbest û ne stran nikare vê tecribê bîne ziman. Bisewirîne wek ku heyî. Divê roman be. Divê roman. Divê bes mamoste xelk hemû dibêjin kesê zane yanî kesê em bêjin gelekî ji wêjeyê fêm dikin çi wêjeya kurdî çi wêjeya erebî xelk hemû dibêjin em bêjin zehmettirîn rengê wêjeyê ku tê nivîsandin roman e. Tu ji bo vê yekê dibê çi? Yani roman ne ne tiştî gelekî çima zehmet e mamoste? Ji ber ku dirêj e yan? Ekîd dirêj e dûr e tu nikare henekê xwe bê yekî bike bi zû bi zû. Yani di helbestê de wek te bêjim mesela no çi dibêje roka çavê te hişt ku rok vemire. Dikare bêna bê derewê li min bike yani. Bes di romanê de tu nikare yani. Ez hema ez rûpelkî bixwîm zan ne roman nivîsandî bişter bê şter. Bes bêl kerem bik. Sur bik kerem bik. Gotinan birê ez mesela romanê yani. Roman romanek Kurdî dibê yani. Tinê. Ya romanên Kurdî hene ne gotin. Bes kêm in? Yani em nikan na carkê min got min got romana Kurdî tine romana Kurdî wek nasname. Hinka evê xwe qurret dikin yani. Tu çi dibêjî û tu ji ku yî? Tu bi erebî dinivîsîn. Ala esas ê wana bi teyara dinivîsînin. Ê. Romanên kurdî hene, çend kes hene dinivîsînin yanî. Lê hîna nasnamak wê çênebûye. Yanî wilo em bêjin cîhanî nehatiye tarîfkirin. Yanî mesela sînema kurdî tune ye. Lê filmê kurdî hene. Filmê kurdî hene. Nas kir? Mesela sînema misrî heye. Sînema Libnanî Libnanî tune. Libnanî tune ye. Misrî heye, Misrî cihê xwe girtiye ji ana de. Çend filmê Libnanî hene bes nikarim bêjim sînema Libnan. Libnan. Sînema Libnanî. Sah. Mero kare bêj sînema Îtalî, mero kare bêj Fransî, rengek wê heye, metodek, uslûbek wê hene ye. Lê romana Kurdî hîn çênebûye, yanî wek nasname lê di baweriya min de ev romana hanê gelo ev şerê ku min behs kir 40 sal û ev ev qa bi rastî tiştinî wek dibêje çi mîthos, istura yanî derketin dua çiyaya de. Gelo romanek kare vêna derxe helbest naa. Helbest nikare stran jî nikare. Teblî got stran û helbestê xweşik çêbûne. Erê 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 erê. Ez di eynî wextê de silavê xwe ji hemû dengbêja wana re ê ku ê ku bi rastî nirxek mezin de yanî. Bes Ne li gor ne li wê asta ku karibin 40 salî, 40 sal roman jêr divê. 40 sal roman jêr divê. Mamoste ji xwe dema me de ber bi dayî ve tî bi rastî. Hêviyê te hêviyê te wekî nivîskar çi mane? Te çi çap nekiriye? Hêviyê te çi mane? Û tu çi dixwazî bêjî dawiyê de? Hêviyê me ku miletê me bi aramî bijî piştî viqa şer û şehîda û xwînê ev berî her tiştî her kes bi selamet be ev wek dibê bi giştî meselê şexsî niha ez romana romana me ya ew pêvedana berfê yan jî les'e thelc ya bi erebî ewna sê beş in sê beş in beşê ewil min derxistî beşê duwa jî niha min nivîsandî wextî ez xelas kim Ez hêvîdar im ku ez karibim beşê siya jî. İnşallah te Thulasiyeyê. Ez naxwazî erê erê. Ji mesela şi'r bi rastî şi'r li cemê nema bûye ilham. Na şi'r wek senetkê yani. Wek senetkê. Ez wilo ana kam helbestkê. Wek bavê te car muzî elbet bezê na strakê ser. Na strakê ser çêkir. Ê mamoste bêtir istimta dike yan jî tu gelekî kêfxweşî bi nivîsandina romanê yan jî tişkî dî. Roman. Roman. Roman ne? İnşallah Temenekî dirêj ji bo wî te mamosta Taha Xelîl. Bi rastî pir kêfxweş im. Ji xwe ji Qamişlo heta bi me kendi kiriye heta Hesekê. Gelekî spas ji bo hatina te, gelekî spas ji bo hebûna te, gelekî spas bi rastî jî ji bo vê rastiya te mamoste. Ez pir kêfxweş bûm. Bi hêviya serkeftinê ji te re mamoste û tu bi xêr û selamet herî û vegerî. Tê herê Ewropa û tu vegerî ji xwe tê sibe herê, tu bi xêr û selamet herê û ez ê xelika te ji te re bişînim ji xwe wilo tê pêş hevalê xwe kimê bidin înşallah. Gerek gerek serkeftî derkê ji ber ku tu mêvanê min î gerek serkeftî bî. Gelekî spas carekê dî mamosta Taha Xelîl tu her hebî, tu her bimînî em bêjin nivîskarekî giranbiha. Bike nema wisa gelek spas cara. Tu lewke zê helbesta ser de Helbesta de piştî bernameyê gel ser çavê. Sed spas dikim ji vê hatina hanê re û ji vê mêvandariya we re. Û ez hêvîdar im ku karê we serkeftî bi daîma. Gelek spas şepala hêja. Ser çavê min ser serê me wisa gelek spas cara kerî. Belê temaşevanê me yê hêja û delal xeleka me ya îro bi vî awayî bidayî bî ba gotinê xweş yê mamoste Taha Xelîl bidayî bû heta xelekeke nû heftiyeke nû mêvana nû her şad û bextewar bin bimînin di kêf û xweşiyê de bi xatirê wan.